Jinaven Danuçyan Radyo Denge geldi başkodarın heje ürü hevde hilone 2025 çarşemli Brüksel'e saat nehla medede emen uçen serisi ve peşkeş bikindem de mazadya reber apoya. Duran kalkan gut ve müjülkerin nikarin kesi bıxapenen ji kadroyen damızrıner yem PKK duran kalkan da bernameye tebet Amedya Haber TV'de akıbı. Kalkan tecitali İmrali'ye bir yara dadgaha mafi mürvan Avrupa'yı yalı ser bimpekkirine mafi heviye epe vajiye nırkandın kir. Kalkan da haftına koda balkışan servan halan her kez başta zane ku lemberi gele kurt lemberi rebere gele kurt zede be hukuki hatine kirin u ev be hukuki devam dike de pevajı çağrı seri edeci tecitali ser reberti devam dike zamane qreş te bikaranin geftene xwarın u qadaxeyeli peşi zaman u naslamaya kurt devam dike ev revş neli gururu u naveruka pevajıne em qala pevajı açtı ucvaka demokratik diken kurdan PKK gavendiruki avetin u stratejiya tekoşna çekdari guher ev gavendiruki tene nejbona çuyina parezeran yalı İmrali u hevditrali İmrali bu eğer deri İmrali ne vekirin ki dikare beje açtı hatiye çekerim çarme deser fesıkkirra peki kere derbas buna u derbasi maha pencemin buye em dibinin ku guhertine kezedenine u dahazeke guherine jinine duran kalkan balkşan ser bir yara dadga hamme fimruvan ya Avrupa ugut komite veziran Avrupa'ya ji pişti 10 salan veke jxwe şiyar bebe bir yar ani biraxwe reberapo 25 salın girtiye yani reberapo 25 salın be hukuki le zindane te girtim dibejin hukuk le ev bxwe hukuka xwe bin pedikim Türkiye ji hatan hatu guhertin nekiriye. Wezareta Adaletê di bersiva xwe de bi rengekî eşkere got ve guhertineke bi wî rengî nekin. Ev kiryar tenê wateya fên û futan û pozisyoneke gelekî neyniye. Em rewşa hukukî dişopînin gel dişopîne û bi hestiyarî û berpirsyarî nêzik dibin. Azmûneke dîrokî li pêşiya Tirkiye û Avrupayê ye. Bi mijûlkirinê nikarin kesî bixapînin. Kurdi dostên xwe ev dirojin li pêşiya avahiya Konseya Avrupayê di çalakiyê dene. Li bajarê Fransa Strasbourgê Komîteya Wezîran a Konseya Avrupayê li hev civiya. Yek ji rojeva komîteyê mafê hêviyê ye wê li Kolimbike ka Tirkiye gav avêtiye yanna ev mijar di civîna hevdehê îlonê de wê bê nirxandin çavlirêye berê dewleta Tirk de biryara navberê bide. Kurd dostên xwe jî ev du rojin li pêşiya avaya Konseya Avrupayê ne. Bank li Komîteya Wezîran dikin ku bi erka xwe rabe û mafê hêviyê rêberapo nas bike wek her tim jin pêşengiyê ji çalakiyê re dikin. Çalakgerên jin bi daxuyaniyeke di salvegera şehadeta wê de jina Emînî bi bîr anîn. Bi şanûyeke pêdeng êrişên Îranê yên li dijî jinan protesto kirin. Piştî daxuyaniyê li ser navê têjeke Avrupa Kezban Doğan axaftinê kir û bank li Konseya Avrupayê kir. Siyasetvan Ayşe Acar Başaran jî semînerek da îşaret bi hewdanên rêberapoyên ji bo çareseriyê kir. Ji gel xwest li her derê xwedî li pêvajoyê aştî û civaka demokratik derkeve. Çalakkeran diyar kirin ku heta mafê hêviyê bê bi cih anîn û rêberapo azad be evê têkoşîna xwe bidomîne. Serokkomara AKP'yi Tayyip Erdoğan'la Qatar'e derbarê pêvajoyê de axivî Erdoğan derbarê xebatên Komisyona li Meclîsê axivî got pêvajo bi biryardarî dewam dike. Me xwe ji armancê re kilît kiriye. Komisyon tene li ser mijara ewlehiyê naxabite meşruiyeta demokratîk ji esas digire. Pêvajo ji bo tahkîmkirina yekîtî û bihevrebûna me wê bileztir bibe. Hevalên me yên li komisyonê bi hesasiyeteke mezin karê xwe dikin. Heke ev li ser riya me paqij bibin ji kokê hişk bibin wê me ji zêde bibe. Erdoğan ji bo têkiliya navbera hikûmeta demkiya Şamê û rêveberiya xwe ser jî got dem bi dem me sor jî bikin em li cem Sûrîne. Di aştiyê de qezanc di şer de windakirin heye. Erdoğan ku ev nirxandin kirin ji bo pêştêçûna pêvajiyê hîn jî gavên ber bi çav ên demokratîk bûnê navêtine.
Bu bone salvegera jin jiyan azadi li çaraliyên Kurdistanê şehîdên serhildanê bi çalakiyan hatin bîranîn. Serî de Rişwatê Kurdistanê li çaraliyên welayet bu bone salvegera siyemîna qetilkirina jina Kurd jina Emînî û serhildana jin jiyan azadî jin da ketin qadam. Bîranîna herî bi wate li warê jîna Emînî Ango li bajarê Seqesê Rişwatê Kurdistanê pêk hat. Li seranserê bajar esnafan deriyên dikanên xwe girtin û greva giştî ragihandin. Hêzên Îranê yek bi yek li esnafan geriyan û ji bo vekirina dikanan gev xwar. Lê tevî gev û tehdîdan jî esnafan de ji girê wê xwe berneda. Ji bo pêşîgirtina li çalakiyan Goristana Ayçî ya ku gora jina Emînî lê ye dorpêş kirin. Li bajarên Sinne, Dîwandere û gelek navên dendin jî şehîdên şoreşa jin jiyan azadî hatin bîranîn. Jîna Emînî di siyemîn salvegera şehadeta xwe de li başûr Rojavayê Welê jî hate bîranîn. Tevgera azadiya jinên Êzîdî li baxçeya Serokapo êlî geliyê Kersê merasim nidarxist. Li ser navê beşdaran berdevka Taje Reham Hico axivî. Pêşî jina Emînî bi bîranî û şoreşa jin jiyan azadî li tevahî jinan pîroz kir. Li wargeha Şehîd Rûstem Cûdî Mahmûrê jî jina Emînî hate bîranîn. Endama koordînasyona Meclisa İştar Qîmet Nerexî di bîranînê de axivî got bi qetilkirina jina Emînî re em dizanin şoreşeke bi navê jin jiyan azadî hatiye destpêkirin. Bi pêşengtiya Kongreya Star li bajara Qamişlo û Kobanê jî daxuyanî hatdayîn. Daxuyanî li bajara Qamişlo starta şehîd dozdehê adarê hatdayîn. Li ser navê girsiyê berdevka Kongreya Star a bajêr hem temo axivî. Bîranîna li Kobanê jî li qada jina azad hat organize kirin. Daxuyanî ji alî endama Kongreya Star a kantona Meysun Kewar ve hat xwendin. Bi sedan jinên bajara Helebê jî bi daxuyaniyekê jina Emînî bi bîranîn û gotin serhildana jin jiyan azadî li seranserê cîhanê deng veda û bu fikir, felsefe û têkoşîna jinên berxwedêr. Şehîdên serhildana jin jiyan azadî li gelek bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê jî bi çalakiyan hat bîranîn. Çalakiya li Amedê bi pêşengtiya platforma jinan a Dicle Amedê pêk hat. Girseya jinan li qada Şêx Seyid kom bûn û ber bi qada mizgefta mezin ve meşiyan. Pişre endama platformayê Çala Sanayî daxuyanî xwend û got jina Emînî bû sembola têkoşîna azadiya jinan. Îro jin jiyan azadî êdî tenê ne li sloganeke îfadeya wê yekê ku jiyaneke wekev û azad pêkane. Li navçeya Şirnexê Cizîra Botanê jî meşek hat darxistin. Jinên ku li ber komeleya çand û ziman a birca belek kom bûn heta parka birca belek meşiyan. Pişre jî daxuyanî dam. Li navçeya Mêrdînê Seybînê jî jin bi pêşengtiya têjayê li pira şehîdan kom bûn û şehîdên serhildanê bibîranîn. Pişre bûn xelek û dest bi meşa xwe kirin. Berdevka têjayê ya Mêrdînê Hatice Öncü piştî meşê daxuyanî da. Pişre jî hevserûka rêxistina Dem Partiya Mêrdînê Nilüfer Elik Yılmaz û parlamenter Beritan Güneş altın axivîn. Platforma jineya Wanê jî bi heman armancî daxuyanî da. Ayşe Minas daxuyaniya platforma xwend got şehadeta jina Emînî di hişê jinê de weke birîn û serhildaneke cihê xwe girt. Platforma jineya Agirî jî bi heman armanciyê meşeke li darxiz û daxuyanî da. Çalakiya platforma jinan a Rihayê jî li parka Nové da pêk hat. Li Qersê jî bi pêşengtiya têja û meclisa jinan ya Dem Partî merasima bîranî hat li darxistin. Platforma jinan a Enqereyê jî li kolana Yüksel çalakî li darxist. Di daxuyanê de hat gotin em piştgirî didin jinên berxwedêrên Îran û Rûşwata navîn ku li hemberî rejimên faşîst li ber xwe didin. Platforma jinana Edenê jî li parka İnönü daxuyanî da û got me jina Emînî ji bîr nekir û em ê nedin ji bîr kirin. Çalakiya platforma jinana Mêrsînê jî li parka Zarokên Azad a navçeya Akdeniz pêk hat. Çalakiya li bajarê İzmirê jî bi pêşengtiya tevgera jinên azad û mesajine ya Dem Partî pêk hat. Berdevka mesajine ya Dem Partî Halide Türkoğlu di Çalakiyê de axivî got em ê tev bi hev re li têkoşîn û azadiya xwe xwedî derbikevin. Meclisa jirana Dem Partî li İstanbulê jî li ber konsolosxanaya İranê çalakiyek pêkanî. Li ser navê jinan Pınar Kamile Kandal daxuyanî xwend û got bi serhildana jina Emînî re em ê hevgirtina xwe bi jinên İranî re xurtir bikin.
Artêşa İsraîlê şeva yekşem û duşemê li dijî bajarê Xezayê tevgera bejahî da dest pê kirin. Tevgera bejahî artêşa İsraîlê piştî bombardmaneke dijwar dest pê kir. Di encama tevgerê de bi hezaran mirov neçarman berê xwe bidin herêmên din. Di êrişan de herî kêm 89 Filîstînî jiyana xwe ji destan. 3 kes jî ji birçîbûnê jiyana xwe ji destan. Ji nava welatiyên ku li alîkariyê mirovî digerin 112 kes birîndar bûne. Wezîrê Parastinê İsraîlê İsrail Katz anî ziman ku ev ji operasyonê memnûnin. Li ser hesaba xwe ya platforma medya dijîtal X'ê got Xeza dişewite hêzên parastina İsraîl li binetsaziyên terorîstan dixe. Leşkerên me ji bo berdana dîlgirtiyan û têkbirina Hamasê bi lehengî şer dikin. Wezîrê İsraîlê di dewamê de got heta ku wezîfe me tamam dibe em ê paş tegav navêjin. Çavkaniyên leşkerê jî ragihandin ku heta niha 40 ji sedî bajarê Xezayê kontrol kirine ji bo tamamiya bajêr kontrol bikin şert û merç ava bûne. Bank li 100,000 leşkerên şûngir kiriye û heta niha nêzî 80 ji sediyê van leşkeran berê xwe dane eniyê. Di vê navberê de Serokvezîrê İsraîl Binyamin Netanyahu roja sêşemê daxuyaniyek de û ragihand ku operasyona bejahî ya berfire amezin li Xezayê bi şev dest pê kir. Li gorî agahiyên ku rojnameyê Haaretz ragihandiye Netanyahu dibêje İsraîl di qonaxeke krîtîk de ye. Netanyahu di destpêka îfadeya xwe de ya li doza nelerîtiye ya li dadgeha herêmî ya Tel Avivê de jî got ji ber bûyerên ku îro diqewimin nepêkane ku ez li gorî daxwazên dadgehê tev bigerim. Komîsyona Lêpirsîneya Netewên Yekbûyî ji bavayeke fermî İsraîlê bi pêkirina qirkirinê sujdar kir ku ji heftê cotmeha 2023 ve li Xezayê dike. Komîsyonê ku berê tenê behsa kiryarên qirkirinê dikir niha diyar kir ku qirkirin hatiye kirin. Civîna awarteya welatên Erebî İslamî li paytexta Qeterê Duhoyê hate li darxistin lîderên 57 welatên beşdarî civînê bûn. Yek ji rojava civînê êrişên İsraîlê bû. Di encamnameya civînê de êrişên İsraîlê hatin şermezarkirin. Di daxuyanê de hat gotin ku hewlên İsraîlê ji bo dawî anîna şer anîne. Ew berova jî hewl dide bi hincetên cuda êrişên xwe rewa nîşan bide. Her wa êrişa li Qeterê jî hatiye bibîrxistin û İsraîl hat hişyar kirin. Di daxuyanê de ji welatên endam hatiye xwestin ku rê nedin İsraîl êrişên xwe lê dijî Filîstîniyan bidomîne. Hat gotin divê çek cebilxane û matên leşkerî ji İsraîlê re neyên dayîn. Têkiliyên dîplomasî û aboriyên bi Tel Avivê re bên sînordar kirin. Serokên dewletan hişyarî dan ku di encama siyasetên İsraîlê de li Xezayê kereseteke mirovî her ku diçe kurtir dibe. Bank li civaka nav netewî kirin ku bilez êrişên İsraîlê rawastînin û endamtiya İsraîlê di netewên yekbûyî de bicemidînin. Di encamnameyê de hat gotin çareseriya du dewletî alternatîfa herî xurt e. Ji bo pêşxistina vê alternatîfê divê kongreke nav netewî bi hevkariya Suudî Fransayê werê li darxistin. Divê piştgiriya berxwedana Filîstînê bêkirin û biryarên ji dadgeha cezaya nav neteweyî yên têkildarî kesên weke sucdarên şer hatine mahkum kirin werin bicîhanîn. Belê godan jemen çên serî ve pêşkêşkirin ana xatirê we din baş.